Li bajarê Amedê kafeyek li ser bangewaziya Weqfa Stêrkên Bakur di menûya lîsteyên xwarinan de zimanê Kurdî jî bikar anî. Navê xwarin ve xwarinan di gel Tirkiye êdin Kurdî jî hatin nivîsandin. Xwediyê kafeyê sedema girtina biryarên xwe wisa dazanîn ku herkî diçe ziman di nava nifşên nû de winda dibe. Gelek ciwan êdin bi zimanê Kurdî naaqifin. Ev jî dibe sedema mirina hebûnek. Wî jî bi vê biryarê xwestiye tevlî kampanyayê bibe û berpirsyarek bigire ser milê xwe. Demek ki ez fikrim ku ez meniyê xwe bi Kurdî jî derxim ji ber ku ez dixwazim kesê me bi Kurdî zanibin ji zimanê xwe şerm nekin û li her cî bikarbin bi zimanê xwe xeber bidin. Ji ber wî roja cejna zimanê Kurdî da ji wê rojê şûnda min da destpêkirin ji wê rojê de ye em meniyê xwe bi Kurdî dikin. Ji bo me pir baş bû ji bo gel jî pir baş bû ji ber ku heta niha kêm kes wextê dihate vê derê xwarin dixwest bi Kurdî dixwestin. Lê piştî ku me da destpêkirin niha ez dikarim bêjim ji sedî pêncî wî însan wextê tê bi Kurdî ji xwe meniyê xwe dixwazin. Xwarinên ku wextê dixwazin bi Kurdî dibêjin ji me. Hêjayê gotinê ku berê niha Weqfa Stêrkên Bakur bi daxuyaniyek çepemeniye eşkere kiribû ku projeyekê ziman dane dest pê kirin. Li gorî vê projeyê bang li xwedî xwaringehan û kafeteryayan kiribûn ku di gel zimanê Tirkî bila di menûyên xwarin û vexwarinê de jî zimanê Kurdî jî bikarbînin. Endamên Weqfê jî ji ber biryara kafeyê kêfxweşiyê xwe wiha anîn ziman. Navê projeya me Kurdî jiyanê de vê projeyê dixwazin di menûya de cih bidine Kurdî jî daqina zimanê me tevlî xelkê bê, tevlî devera bê û em dixwazin anonsa jî Kurdî jî çêkin û îçerîka ambalaja jî Kurdî çêbikin. Daqin em Kurdiya xwe li her deverî bînin em biaqibin em bixine nava jiyana xwe de Kurdî jiyanê de. Esnaf û endamên Weqfê bi hêvînê ku hejmara xwarin û kafeyan wê bi zimanê Kurdî xizmet bidin zêde bibin û ew jî bibin mînak. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.